خلق الإنسان علمه البيان. مالك أفلاق عصم بحر بر رازق جملة روح دبر أم تمام آن الوجود بقدرته جن وإنسان باسم رحمته. حق رهبر عالم کیه؟ محمد، محمد. تاجا بنی آدم کیه؟ محمد، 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 محمد. رهبر محمد، محمد، محمد. رزان محمد. Wê roja qiyametê Xweda Ezze ve Celle wan fotoğrafê we nîşanî we bide. Wê ji we re bibêje hûn ji bona çi li wê derê civiyabûn. Wê hûn ê jî bibêjin ya Rabbî tu çêtir pê dizanî em ji bo pêxemberê te civiyabûn. Em ji bo pêxemberê te hatibûne cem hev. Gelî misilmana em ê kêfxweş bibin. Wê Xweda me kêfxweş bike. Nebêjin ku em hindik li vira civiyane. Ez bawer im bi hezara melaîketê Xweda ana li van dera civiyane. Ew jî bi we re salawata didin, ew jî bi we re zikrê Xweda dikin, ew jî bi we re dua dikin, ew jî bi me re Allah dikin inşallah. ای عزیز دلی من رهبر و رزان من سراپر و دل من محمد مصطفی. یا الله، یا الله، لا اله الا الله، یا الله، یا الله، محمد رسول الله. Ya Rabbi, te di Qur'ana xwe ya mezin da gotiye, ey Hebîbê min, wexta ku îbadê min pirsa min ji te dike, ji îbadê min re bibêje ku ez Xwedayê wan nêzî wan im, duaya duakara qebûl dikim. Ya Rabbi, Hebîbê te Muhammed Mustafa aleyhi salatu ve selam gotiye, الدعاء هو العبادة. Dua ibadet bixuye û dua kakil û mîjoyê ibadeta ye. Ji ber vê ya Rabbi em destê xwe li ber dergahê te vedikin, bi dilek û kezebek şewitî em gazî dikin, em dibên ya Rabbi em her ji te re ibadet dikin û em yardım û alîkariyê her ji te dixwazin. Ji xeyrî te em tu kesî nas nakin û ji tu kesî yardım û alîkariyê naxwazin ya Rabbi.